Piştî birîna elektrîkê li ser bajarê Qamişlo bi demijimêrine dirêj ku ev e zêdetirî 2 salan rewşa elektrîkê pir xirab û zor e li deverê. Mijara herî sereke di nava civakê de îro bûye elektrîk û ampêr. Lê îro welatiyên Qamişlo dest bi projeyek nû dikin ji bo dana elektrîkê. Motorên elektrîkê yên mezin yan dînamoyên ku elektrîkê dide. Li hertaxekî welatî maldar motorekî mezin daniye û nêzîka 5 ta 100 malî bi elektrîk dike. Kesên ku ev proje bi kar anîne nêrînên xwe anîn ziman li ser vê yekê. Wekû ew dibînin karekî bi tenê ji bo alîkariya welatiyên deverê ye û di heman demê de sûdekê diravî jê werdigirin. Vê germa hada me xidmetek ji vî miletê xwe de kir şûrê 5 malî mikarebe dayewa tedî demekê ku av kut bû yani çi me mişkila avê jî me hel kir û çiya karebê jî û vê germa ha ya dijbar Xwedê tiştekî remzî jî em jî ji wa distênin yani bîme enû mesrûfa mazotê heye û ya ehtala heye û vî rengî yanî. Serê malê ji 4 ta 8 amperên elektrîkê biriye û her 4 amper alîkarin ji bo pêxistina alavên elektrîkê wekû baweşeng, sarinc, televîzyon û şewqa malê tiştên ku pêwîstiya wan heye îro. Ev yek dibe cihê kêfxweşiya gelek welatiyên ku ji demek dûr ve ji elektrîkê hatibûn birîn. Motorên ha îro ji me re hatiye alîkarîka gelkî baş bû. Xwedê me 4 amper kişandine rastî yanî malê jî kahreba me malê jî çixolê û veke hûn dibînin tikan jî ser çixolê bi rastî alîkarika gelkî baş bû saeta we xweş bi rastî gonê ji vî motorî ve halê me yanî ne tihal bû Xwedê me aba betal û em gelek spasiyayî dikin ê ku ev motoranî bêguman kahreba gelkî rewşayî nexweş bû. Piştî em weldatî herî hatin mesela neh saeta dinema piştî wexîna akîd wexî me piştî xweş çê bû saeta we xweş yanî me besta we çi bê ما ديبي ولا تشبي في دام الرجي هي يعني 24 ساعة 9 تاني بي قلتي زحمتي هي بينما نها ساعات عدنا حتى بشكي تعدام ديجي المهبي يعني زهيبي بينج هذا وقدم بس بهاي ذا مولدة بقى فيها بس ديسا خشيك هيا وساعتها با تشتكي قلقي ضرورية حياة مدى ويعني 8 ساعات و10 ساعات وجارنا روج كامل شفنا هات بشي أم والدات آنين يعني تكاري بيجي يعني حياتها ما غيري زاروك تلفزيون تبينين مولدا مشي كونديشن بيت كافين أما روحيت بينا ما أفاج مدي تبينين يعني بريد صالة أو صالة شوي تتقول بلكي أم دنياك جديدة أنا بس بشتي وفهاتن أم والدات يعني نعماتها كقلك باش تبلي فيك قلك ولاتي لتاخن قامشلو بإلكتريك معنا وبشكي دن نكارن امبيرا بكشنن جبر نرخي امبيرا هر مهل سروان گرانا دمينه ام بجن چار نویسا الکتریکی تا چرا دایو ببی آوای با وروشا الکتریکی گلو و وگری وکبری یا نا جاندار شرنفی برنامه آرک قامشلو